Li demê baranbarîna ava rûbara Şêlî dibît. Lê weko hewlatiyên nahiya Şêladizê dibêjin, heman ava me ya vexwarinê jî her ya Şêlî ye. Lewma jî neçarîn gelek cara ji bo vexwarinê avê bikirîn. Çimkî piraniya xelkê nahiya navirî tûşî êşên gulçîzka bûyne ji egerê ew ê ava pîs. Û dixwazîn çareserî li avê bête kirin çunkî jêderê jiyanê ye. Bizvat avê gel gava rîva şêrî bû em neşa avê vexwin ava min qet em xwe dikerîn. Raz em ê mayê wena du rîva jî rastî gel gava bû tengavî av şêrî bît. Yanî vê gavê tankê me xir li ba herî. Em neşên avê vexwin yên ya şêrî ye. Belê bi rastî ava me taybetî werzê zistanê de ava me zor a şêlî ye. Yanî vê gavê eger bên îhsayekî bikin bo xelkê Şîlazê 70 80 sedê nizbewayê tûşî bergî bûyî û ramlê bûyî sebeb jî vedigerî te ve bûna sefandina avê. Em hêvî dayîn ev ava bête sefandin wekî hemî deverên dî de ev xelkê yê soxlem bît çinkî av tiştekî serekî ye. Rêveberê Nahiya Şîladizê jî derbareyê gileya hewlatiyan wiha dibêje. Bi rastî ev ava Şîlî bona egerê wê ye ku ava wana mubaşir tête projekê avê li Sîriyê. Beşekê diyê Şilazê ew îtîmada wana ya li ser bîrêt avê û heta nûke jî sebaret bona kilsî an ku kalsiyumekê mawadekê vê kîmyawî bêjinê ku tê de bîtin heta vê govê ew mulaheza an ew tîbînî çiya kesê negotiye me bes ez xelkê me dilniya dikim ku berdewam Rojê sêşemî ji her heftiyekê Fermangeha Ava Amêdiyê digel Saxlemiya Şêladizê û Amêdiyê her wisa digel Rêveberiya Jîngehê rojê sêşemî ji her heftiyekê tên fehsa an ku testa wê avê dikin. Nahiya Şêladizê dikevîte ser du rîbaran lê piraniya xelkê wê ji kêmiya avê dinalin. Û li demê baran barîna ava wan rîbara şêlî dibît û ava vexwarina hewlatiyan jî şêlî dibît. Û li hin taxên nahiya navirî madeyên kilsî jî bi tankên wan ve çêdibît. Wekû hewlatî dibêjin, ji ber hindê piraniya caran ji bo vexwarinê avê dikirîn. Nîhat Ûremarî NRT, nahiya Şêladizê.